Nêzîkatiyên erzan divê neparamebin. Guhar Hesen, dema em dîrokê ji nêz ve dinirxînin dinêrin ku rêbazên berbideriyên şaristaniya aştiyê ve her tim hatine girtin. Bi hezaran salan dîrok bi heman astê ve hatiye destgirtin. Hinek kesên dagirker qet heyfa wan li pênûsê nehatiye û qasê karîbûna çîrokên rengîn nivîsandine. Tenê em dikarin bibêjin terzê şerkirinê hatiye guhertin. Her 100 salekî bi xwe re şerek û nûkirina nexşeyan aniye. Ev nexşeya wek tiştek plastik li gor berjewendiyan şev tê kişandin. Gelên bindest divan şeran de tên tunekirin û bi xwînê careke din erdnîgar tên şûştin. Min rojekî fîlmekî dîrokî temaşe kir û dît ku tenê çek hatine guhertin. Em her der dora xwe dikin gunehkar lê mixabin tu caran ew qas cesareta me nîne ku em ji xwe hesab bixwazin. Ji vê halê ku em tê de ne em bi xwe berpirsiyarin. Saleke din jî mora xwe li dîrokê xist. Ka em şîrove bikin. Çi qas me têkoşîn kir ji bo paqijkirina wijdanê xwe, gelo çi qas me şer kir ji bo neqebûlkirina wan şeran. Çi qas em bûn bersiv li hember wan nêzîkatiyan. Roja îro herkes bûye siyasetmedar. Lê tişta li holê siyaseteke sexte ye. Herkes bûye aştîxwaz, lê li holê aştî nîne. Herkes bûye dîroksan, lê dîrok di nav rûpelên xwe de hatiye veşartin. Yên ku dikarin divê dema hemdem de guhertineke nû ji xwe re bînin ciwanin, lê mixabin rengên ciwantiyê jî hatine tunekirin. Demeke gelek xetere ji bo herkesî. Heger gavên ku tên xwestin neyên avêtin, pêşerojeke nediyar li pêşiya me ye. Her tim reş û spî li gel hev dimeşin. Ev jî xetere. Ji ber rengên din di tarîtiyê de dimînin. Siyaseta gerdûnê jî wisa ye. Yan reş e, yan jî spî ye. Em her tim roja derbasbûyî şermezar û rexne dikin. Lê roja îro ku wê sibê bibe duh em tiştekî naguherin. û her roj jiyaneke sextekar ji xwe re qeder dibînin. Gelek firsend hene ku me berbixweşikbûna jiyanê ve dibin. Ji bo ku em xwe berpirsiyar nabînin ditirsin gavan bavêjin. Çi qas nêzîkatiyên sextekar hene li hember me tên meşandin û me berbitûnebûnê ve dibin. Heta ku em hişyar nebin, heta ku ji me tê em yekîtiya xwe ava nekin, em ê her bên perçiqandin û helandin. Em nêzîkatiyên erzan nekin para xwe, îro tenê ruhê mirov maye. Dema ew jî bê firotin êdî qet hesabê tiştekî namîne. Wê dema ku wekincên xwe guherîn nefikirin ku werehê xwe jî guheriye. Lê dema werehê xwe firot êdî kin jî we xilas nakin. Fikir û ramanên pîroz bi sedan salan hatine parastin. Lê dema em gaveke şaş davêjin em dikarin di rojekê de hemû tiştên pîroz bikujin. Dîrok jî pişt re wê ji me hesab bixwaze. Dibe ku em gelekê bixwînin, lê çima dîsa em şaştiyan her dem dubare dikin? Çima em pêngava aştîxwaz ji xwe re hedef nagirin? Çima dîsa dikujin û tune dikin? Yek ji wan sedemên krîza gerdûnî ev e ku platformên navneteweyî demeke dirêj e ji ber bûye platformeke ji bo sûcên hevbeş, gefan, mirî û krîzê. Ez zehmet dibînim ku ji hêla rêberên din ve axafanek erênî bi bîr bînin. û ji bo vê yekê sedemên min hene. Materyalên axaftina erênî hin dikin. Heger her roj em gaveke gelek biçûk be ji bavêjin, em ê bikaribin gelek nêzîkatiyên qirêj tune bikin. Bibin pira aştiyê di nav gelan de. Heger tu dixwazî hebî, tu gerek her di nav hewldanê de bî. Em gihîştine demekî ku gelek çareseriyên rêk û pêk hene. Divê em vê bikaribin bi nirxên pêkan bikarbînin.